Ew didu, ew jî ji te re pênc. Dibare dema me ji te re dibare ew. Erê erê dibare bilîze bilîze. Îna dikevin. Hema tu radbî rûdinî ji te re dibare ha. Rojek ji bila ji me re bibare. Bavo bisekine tu ku de diçî tu Xwedê. Bavo tu nabînî diya min nexweş e. Divê em 15 roj di malê de di karantîneyê de bimînin. Keçika min e reşik, wî bibûrê keçika min e xweşik. Wellahî tu bavê xwe ne 15 roja. Tu di hundir û de tu girê bidê, ez nikarim 15 deqe bisekinim. Îca ez ê bifetisim dîn bibim ha. Tu nalî tu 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 derekî. Bavo ka binêre. Tu biçî bi kê re bikevî têkiliyê nexweş bikevin wê bimirin di qetla wî de îstê te de ye. Ez naşme ti dera, wellahî naşme ti diçima ba hevalê xwe. Safiya. Weyla qurbana çavê te. Gula mala min. Lampa mala min û stûna mala min xwezî ji xêra Xwedê re tu nexweş neketana û şûna de ez nexweş biketama û bimirama. Ebdila gul çilmisî lambe vemirî stûn şikî Ebdila îca ez dimirim xwezî şûna min da tu bûbûye korona. Safiya qurbana çavê te hinekî li ber xwe bide wellahî tu ne nexweşek wilo giranî me'dê te picekê qulibiye nexwe tiştekî te nîne. Dicle berde bila here bi Xwedê li malê ve 15 deqe jî ez debar nakim berde bila here. Bavo. Wextê ku diya te dilê wê ço tişta an jî tişte xwestin telefonê bavê xwe bike. Bise bavo. Berde ka berde ka berde. Çû. Vay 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 merhaba ji we re. Merhaba merhaba. Abla çaway. Wallah ez baş im. Kî kî bir? Ya tu bêjî Xwedê îro aliyê wî dike. Ya ma aqil te re hebane tu bîre dileyîstî. Ne di taxê de kesek pê re serdar nabe ha? 53. 53 xwe bilîze. Ya Evdila. He. Ew îro ambulansek hat û pêşe mala we ew xêr bû. Ambulans? He. He ewa bêjî lî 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 lî. He. Na na ew ê bê tîw wîw wîw wîw. Ya deka dev jê berde ha lî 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 ha tîw tîw. He. Nû ez jî vê sibê di ser taştê de bûm zanî. Mezan deriyê me lê de req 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 ew kî ne em in kî ne em nizanim. Mezan di dojê paya bû weke ku xwe bêxine wa kîsa de nîna. Serî heta binî spî kezebê min xwe ji wan qet hat. Go go kî nexweş e vê malê de? Min got wallahi tu kes nexweş nîne. Yani min got hevsera min Safiye heye. Yani me'dê wê picekê qulibiya yan ne nexweş e lo. Got ka xwe bide alî. Wala min dî hatin ketine hindir rû de û du dar êxistina firnika bêhvila wê de yek êxistina qirika wê de û du şirinqa xwîn jê kişandin qaşo çi ye tehlîl dikin. Vir ve birin wir ve anîn Got wallahî billahî got pozitif. Hem got mala Xwedê ava û hema min dî rahiştina kulmek heb here got gurr valekirina wê dê got her sibeh an jî her roj heft heşt li ba bixwe tiştekî wê tune. Were pozitif e pozitif. Ê bûye korona. Erê. Korosa koro korona şahî ma bîra de bijî ma pozitif ne negatif e elhamdulillah ha. E tamam yani pozitif tê wê wateyê ku li pê re nexweşîna koronayê heye. Koro pozitif e pozitif. Ê pozitif yanê çi? Yani yani Yanê korona. Na ya yani me'dê wê piçekî ne lê ye. Herê herê tu dev ji me'dê wê berde. Ê ê wekî din. Ê wekî din wala Hala alvî alî baxme. Ê ê. Ê hezî got dem got divê tu 15 roja tendir de mêrê. Hûn ya hûn seqet in hûn çi ne? Wallahî ez nikarim 15 deqe hundir de mênim ha. Ez çê dibê? Ya can tu dînî tu çima xwe dibirî aliyê tu tu jî bi koronayê bikevî. Ê ez xwe dixwazim bi koronayê kevim. Ço? Ya êdî ez kar bêzar bûm lo. Wallahi billah kêşanê hinek henek te ji wê derê derdikevî kêşanê em bêjin provayê Elizabeth nizam ya Don Kîşot nizam bernameya Zarok TV ew kî ye ew çi ye. Ya ez dixwazim nexweşînê kevim ji xwe re 15 roja îstirahet bikim. Ê Ya kuro tu bimrî bimrî. Na na ez namirim lo. Ew Mesut heye Mesut. Tu jî nas dikî ma wê 150 Erê nû ew lîstikvan nû. Ê nexweşîna tansiyonê pêr hey şekir hey cîger hey bibrek hey dalaq hey yurek hey bi koronayê ket min got serî sed dimirê. Koronayê tiştek pê nekirê. Ma koronaya ku tiştek Mesut nekirê wê bi min kirê. Ya xanima wî ser û pê dizane çê bike hûr û rovî dizane ji bo wî tiştek pê nayê. Ka dev jê berde lo ez ê şom herim hinek ihtiyacê malê hene. Ha ka hele tu rûnî niha tu zanî ji bo koronayê çi baş e. Çi baş e? Pûng heye pûng. Pûng erê. Erê pûngê bîne bikelîne rojê pênc bardaxa bixwe ti tiştekî wê namîne. Aha rûnê rûnê. Ew catrî tu ne catrî. Erê. Catriya şîn. Erê. Bîne nava wê de bikelîne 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 çerhem lîmon bigweşe serê sibê vexwe tiştek na. Catrî tamam. Ha ew zencefîl heye. Zencefîlê bîne bikelînin kevçiyek hingiv navê xin rojê pênc bardax ti tiştekî wê namîne. Allah Allah ê zencefîl. Erê erê. Tamam. Hadi zerdeçû zerdeçû. Zerdeçû bîne nava hingivê de ke tevî hev bike tevî hev bike serê sibê çend kepçî bixwe. Tiştek nabe. Ha, ew jî baş e, rast dibêjî, erê wala. Ha, na, yeka din heye, ew pelê zeytûn e, pelê zeytûn e. Zanî? Wan bînin bikelîne rojê pênc bardax dibêjin ew pelê zeytûn e ke ku ava wî heye. Erê, erê, Ji bo ew kê zehf. pir baş e ha. Zehf, zehf. Koronayê wisa perçetkê davêjê. Erê. Bila zeytûnê dêrkê bin an ya Efrînê bin? Ferq nake, hela bila tu pelê zeytûnê vê bes in. Hadi de here. Here, here, here baş. Ha, ha, bibore, min ji bîr dikir, ji bîr bikira. Ew pîvaz hene, pîvazê qulpê, yê spî. Wan bîne bikerîne hinek şîr jî li navê xin bila bixwe, di roja de ti tiştekî wê namîne. Wî ya ser serê min hûn wî îro bûna fîlozof û bijîşk doktor. Ka bes e pîvazê. Wele wele dûrê bikeve ez ji te ditirsim. Safiya? Xecê. Ji gotin tu bûye postîf rast e? Erê keç ez bûme korona. Xecê ji bo Xwedê min hêrs bike bila tansiyona min rabe. Bo çi? Ez dixwazim ji nexweşiyekî din bimrim. Heke ez ji koronayê bimrim wê min neşon bê şuştî têxim bin kirêç. Na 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 ez ê te bişom. Soz. Soz. Ê temam de ka were li mala min. Na na tu were ez ê ji te re çayekê çêkim. Keçê ez nikarim derkevim li mala min karantîna danîne qedexe ye. Dîcle! Keçê Dîco! Ha. Ez dayika xwe re bine bîne wan. Hadi. Na qedexe ye em dernakevin. Nahêlin nahêlin hela tu were. Ê her care ez têm. Keçê nahêlin karantîna danîne li mala me dibêjin. Ê baş e Dîcle çayekê bide ser ez têm. Haydi were. Na ez têm ez têm. Ê te got pozîtîf û Erê xwişka min, erê xwişka min çi dikin? Tu çi dikî? Qedexe ye. Xecê hadi wer, hadi wer em kevin hundir. Haydi here. Wî, wî. Wî! Dicle, terbiyesiz. Tu çima nahêlî mêvan bikeve hundir? Xecê wê xelk bêje qîza Safiye nahêle mêvan were mala wan. Na na wisa nebêje. Ya. Xecê tonek îlac dan min xwişka min. Na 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 wan nexwe wan dermana. Ha bixwe. Na na ew derman Dicle, zor dikuşin. were keçem. Min ji diya te re ser û pê ûr û rovî anîne. Yanî we ûr û roviya spehî bişû û bêxe wela baş bikelê. Wextê kelê hûr hûr bike û paşê jî biqelêne. Paşê hevka kulmek simaq bavêje navê û çend lîmona biguvêje serê bila têr tirş bibê û wila bi kevçiya bi devê diya xwe ve bike wê di rojê bidî tiştekî wê namîne. Safiya qurbana çavê te mehdê te ne weke doha piçekî baş bûa. Bavo, dilê diya min naçe tiştekî. Dilê te diçe ûr û roviye. Him tu nizanî ez nizanim ûr û rovî çêkim. Îşte tişt nabe keça min. Wek goştê berxa heye di serîncê derê ne hûr hûr bike wî jî eynî weke wilo têr tirş bike û bide devê wî tiştekî wî namîne. Ez şîvê giran nizanim çêkim bavo. Evdila nizane nizane Xecê. Tu nizanî ûr û roviya çêkim. Lê lê Xecê sibê ez bimrim wê mêvan werin ser saxiya min bêjin qîza Safiye ûr û rovî nizane çêke. Ya. Erê Xwedê ji razî bû ew jî meselê ye hema ne bila nizanibe bila goşt çêkê. Ez ê çûm herim ku îhtiyacîke diya te çêbû nehêle cîran zêde nêzî wa bibin û telefonî min bike. Tu dîsa diçî. Erê. Na nika. Ê. Ê, tu bi xêr hatî. Spas. Dibêjin keça te nizanî ser û piya çêkê rast e? Kî dibêje? Wela wisa deng hat. Divê hûr û rovî jî nizane. Kurma jî meselê hûr û rovî nizanibe çêkê wê siba bielbe goştê berxa heye min got jê re hûr hûr bike têr tirş bike û bidiyê de. Ya welleh tu îro palê Xwedê ya. Were, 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 viyanê, were, viyanê. Ya apo ca heyfa min ji vî bistîne ya. Kehat bisekine ji xwe re bibîne. Ha ji min dûr bisekinin. Heydê. Heyfa min jê bigire ha. Bise bise wî. Dicle? Ha. Dibêjin tu nizanî serê ku pê bika çêkeyê ne wisa? Rast e. Ya Xecê min e ku xelk dibêje dibêje. Bas dike bas. Ez hatime nexweşê xwe kontrol dikim. Xwişkê ka reşa we çawa ye? Em baş in. Hûn baş in? Ya kurê min Xwedê em nikarim serê xwe li erdê rakim. Ne tu baş baş. Na na tu baş î. Li ser piye û maşallah wekî bistê. Tu dermanê xwe bi kar tînî? Na. Tu bi kar nayînî? Na. Çima? Ez nahî. Tu kî? Ez cinaroyê me. Çi karê te li vê derê heye? Ez hatime serdana xwişka xwe. Hatina te vê derê ne qedexe Em ye? got ez bila tenê nemîne. Keça wê ye? Ê ew nizane ûr û roviyan çêke. Kanê apo? Derket derve. Derket derve. Erê wala. We çima wî ya zeft nekir? Ya min kir nekir bûya min nekir çû. Hûn henekê xwe bi min dikin. Na. Erê Evdila? Çi karê te li vê derê heye? Xêr hatî. Nav xêrê de be ji min dûr keve. Wala ez ba hevalê xwe min ma neşo te derekî. Di mala te de nexweş heye? Erê. Ê çi karê te li bava camî re heye? Yo bêhna min jî teng bû min got ez ê pênc deqe we vecem hevalê xwe. Wala min çend carî jê re got bawer nekir. Tu ji xeynî vê derê, tu çûyî kî derê, tu bi kê re ketiye te temazan têkiliyê? Wa bi baweriya te kim bi ti kesî re neketime têkiliyê û temazan bi ti kesî re jî çênebû. Ha, wela vê sibê zû daweta yekî gundiyê me bû. Ez çûm eywana dawetê wilo min ser piya xelata xwe pê vekir. Ez ji wê derê derbasî ba goştfiroş bûm. Ji ba goştfiroş jî ez derbasî dikanê bûm, ji ba dikanê jî ez derbasî ka bisere lo! Li ba dikanê jî ez derbasî ihtiyacê xwe min anîn û bû wextê li mêjî. Ez çûm Ez çûm min du rik'et li mêjî kirin ê melûm e ew cimet jî me zû ve hevdû nedîtibû. Wela min ço yeko yeko me merheba da hevdû bi xwedê dolmîşê siwar bûm hatime bidê ez neçûme tu bî de. Cihek din ve neçû. Na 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 na. Ya birê min tu çi dikî? Ya ez dixwazim koronayê bigirim. Ya Xwedê ji te standiye tu dixwazî bê. Na Xwedê ji min nestandiye. Ez dixwazim çend roja di mal de bînim, 15 roja îstirahet bikim hûn min digirin karantînayê. Ya her du jî dînin ha ez ji te re bêjim her du jî dînin. Ya hûn ê vê nexweşiyê li hev di belav bikin piştre wê tax tev bike vê nexweşiyê ya. Ê hewa ji xwe belav bûye. Tu me digirî karantînayê ya nagirî? Wê çaxê ez we digirim karantînê. Hûn ê 15 roja di karantînê de bimînin. Çi? Karantîna? Erê. Ez jî. Erê tu jî. Ez jî. Tu jî. Ez? Hûn tev de. Alo. Ha Berfîn. Berfîn bi Xwedê me nexweşî girtiye me hemiye girtin karantînayê. Herê herê em nikarin werin. Çawa? Bernameyê herek henek heye? Ez jê dibê em nexweş ketine dibê bernameyê herek henek heye. Ne bro te got televîzyon qebûl nake? Heyra ji war bê em nexweş ketine nexweş nexweşî ne biya tiştekî din nîne. Çawa? Beşê nû dixwazin. Ê wê gavê qemerê xwe bigirin û werin taxa me. Tax hemî girtine karantînayê. Mêze Ömer li vir e, Apo li vir e, Bedo li vir e, Dîcle li vir e, Perînaz li vir e, Elvan li vir e. Ew Dîcle nizane ser û piya çêke ha. Û rovî jî dizane. Herê herê ji kerema xwe re tu ji qûşxanekê ji me re çê bike û were. Herê herê lîstikvanê din jî li vir in. Aha ez ana gazî wan dikim. Temam ka te bigire. Eh. Deqekî. Eh ez telefonî Kemal bikim bila hemî werin. Digotin hemiya digot em ji xwe re îstirahet bikin. Ha deqekî lê dixê. Alo! Kemal! Kuro çavê te ranî be çavê te. Taxa me girte karantînayê. Herê herê. Kuro ji gazê hemî lîstikvana bikin û werin vê derê. Kuro werin werin nebû em ê li vê derê bernameyê hene henek bişînin. Herê herê. De werin werin em li benda werin. Haway ha. Na na hewce nake. Karantînayê de nezanî. 15 roj tatîl. Erê ka ez bernameyê bigirim û piştre em bikin kêf û şa.